Temaşevanên qedirbilind, xwişk û birayên delal, li vê dinyayê de tişta herî pîs zulm e. Zulm wisa belav bûye, însan li nefsa xwe zulmê dike, li ewladê xwe zulmê dike, li dê û bavê xwe zulmê dike, li birayê xwe zulmê dike, li cîranê xwe zulmê dike, eşîra wî giran be li eşîra feqîr zulmê dike, dewleta wî hebe ê bê li kesên bêdewlet zulmê dike. An jî dewleta ji xwe kêmtir lê zulmê dike. Yanî însan wextê xwe xwedan quwetekî mezin dibîne îla radibe li yekê din ê zulmê dike. Xwedayê Teala jî zulmê bi gelekî ayeta nehî kirî, red kiriye. Di tarîxa dinyayê de gelekî qewm û miletên zalim an jî kesên zalim bi munasebeta vê zulma xwe hê di heyata xwe de Xwedê li wan ceza biriyê, Xwedayê Teala wan ceza kiriyê, Xwedayê Teala wan kiriye îbret li hember însanan. Îja tenê ne zulm kirin, yanê tu bêjî ê wele ez kesî zulm nakim. Hema gerek kêfa te jî ji zalima re neyê. Gerek tu ji zalima jî hez nekî. Gerek tu mêla xwe nedî bal zalima ve. Li ku te zalimekî dît, dînê wî, baweriya wî, miletê wî, irqa wî, nijada wî çi dibe ew dizane, gere tu li hember zalima derkevî. Birayekî min ji bavê min re rojekî got, got bavo wele em ji tirsa te newîrin sîlekî li gundiyê xwe xin. Li gundîkî xin got, xelçê rê meş kir tu dê dengê xwe nekin. Yanî got em wextê sîlekî lekî xin ez bawer im mêrik şiyatê me bike tu yê her şatî ser me bide. Bavê min got eşhedû bîllah. Eger hûn zulm bikin, eger bi neheqî hûn sîlekî li yek cîranekî xin, wellahî ez ê eleyê we de şahatî bidim, lewra hûn ji Xwedê pirtir nêzîkî min in. Belê. Xwedayê Teala dibê çi? Wela terkenû îlellezîne zelemû fetemessekumün nâru ve mâ lekum mîn dûnîllâhi min ewliyâe thumme lâ tunserûn. Divê hûn mêla xwe nedin bal zalima we. Mêl nekin. Kêfa we bira zalima ra ne, ji zalima hez nekin. Nêzîkî zalima nevin. Bira kêfa we ji kar û berê zalima ra neyê. Eger wisa nebe, wê agir we jî bigire. Eger kêfa we ji zalima ra were û xwe qe zulmê nekin jî, wê agir we jî bigire. Wê li cem Xwedayê Teala tu dostekî we jî tune be. Kes nikare ji we re dostî bike. Xwedê ji we re nake. Kesekî din jî ne dikare ji we re şefaet bike, ne dikare ji we re dostî bike. Thumme la tunsarûn divê paşî tu kesî alîkariya we jî bike tune. Çima? E çimkî we dibin hevalê zalima. Hûn zalima hez dikin û mêla xwe din ba zalima. Dilê we bi zalima vaye. Ji wî jî Ger em pir dîqat bikin. Em ne bi xwe zulmê bikin, ne jî ji zalima hez bikin. Mezlûm ew kesên lê zulm tê kirinê, dînê wî, miletê wî, irqa wî, nijada wî, rengê wî çi dibe ew dizane, gerek em li kêleka mezlûma cihê xwe bigirin. Heqê însanên xwedan îman ev ya ye, Xwedayê Teala me bi mezlûma re bibe heşrê, bi zalima re nebe heşrê, me neke hevalê zaliman.